Termê Abdurrahman Qizil ku li Parîsê hatibû kuştin, gihîşt balafirgeha Qersê. Termê Qizil dibin tedbîrên emnî yên awarte de ji hêla malbat û parlamenterên HDP ve hate wergirtin û berev bi gundê Qereguneyê ê ser bi navçeya Kaxizmanê ve hate veguhestin. Li gund jî tedbîr di asta bilind de hatibûn wergirtin û destûr nehate dan ku bêyî definkirinê tu tiştekî din bête kirin. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Abdurrahman Qizil bi salane koçberî de bû. Gelê Kurd vê 100 sale ya tê kuştin, ya tê qetilkirin, ya tê koçkirin, lê belê wata hat qetilkirin zî nahêlin em bi gora şertê Müslümanetî cenaza xwe defin bikin. Bire herkes bizane bekî Abdurrahman Qizil şehîdê gelê Kurd e. 21 ساله 22 ساله 30 ساله من هفته ندیه نزانم از نزانم چه وقتی من هفته ندیه آنی در جوابک من را تو ابراهیم کشته نه من اواس آدم نزانم برای من ولات خریبی و قاچاقو من هاش بیت نو Ji ber ku li gund destûr nehatibû dan piştî definkirinê goristan hate valakirin û xelkê beşdar bo nava navçeyê vegerîn û cihê sersaxiyê jî li vir hate danîn. Dilê me îşiya yani qajiyala dilê me de îşiya me dixwazim vakêkê bêdî tenê biracem kar nemîne işte wekî dîne min çi bêjim dilê me tabi de îşiya yani bavê min je çi bêjim. Abdurrahman Qizilê 59 salî ew zêdeyî 20 salan bû li Fransa dima. Di 26 meha 12 de di êrişa li hemberî navenda çanda Kurd ya Ahmet Kaya, tevî Mîrperwer û Evîn Goyî hatibû kuştin. Di definkirina cenazeyê Abdurrahman Qizil da tiştek ku herî zêde bi berçavan dikeve tedmîrên emnî ne ku di asteke gelekî bilind da hatine wergirtin rewşiwiseye ku destûr nehatiye dayîn ku xwarin û şîvek jî bo kesên ku hatine sersaxiyê bête amadekirin û aşpêjên li nava navçeyê jî qebûl nekirine ku xwarinekê bînin ji ber tirsa emnî. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Qers.